Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoyê Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro yekê çarşem li Brukselê saet 10 li Amedê 12 em ê nûçeyên serî sibê pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Bila guhdarên ji Asayişa Silêmaniyê bi ser kampanya Gîzîngê berbeyan de girt. Hat ragihandin ku hêzên Asayişa Silêmaniyê duh piştî nîvrojê bêyî agahiyan bidin û belgeyeke fermî nîşan bidin avêtin ser avaniya produksiyona çepemeniyê ya kampanya Gîzîngê Berbayanê. Kampanya Gîzîngê Berbayan produksiyoneke çepemeniyê ye û ji bo Jin TV bernameyan çêdike. Hêzên Asayişê yên Silêmaniyê bêyî sedem nîşan bidin kampanya Gîngê Berbayan girtin. Serdegirtina li ser navenda Rijakê bila biryara girtinê were betalkirin. Rijakê bi daxuyanekê avêtin ser navendê û girtina deriyê navendê şermezar kirin û gotin, Dem di demekê ku çareseriya pirsgirêka Kurd û pirsgirêkên gelê me di rojevê de ye, hêzên asayîş avêtin ser ofîsa me û girtin. Rijakê got ku tu agahî tu biryarên dadgehê jî şanî me nedane. Em weke rêxistina jina Kurd çendîn sal in ku xizmeta jin û pirsgirêkên jinan dikin. Em vê kiryara ku bi bihaneya biryara Dadgeha Federal ku dibêje divê her rêxistin û dezgehek ku têkiliya wê bi Tevgera Azadiyê re hebe bê girtin, hatiye kirin û qebûl nakin. Em bi her awayî van tawanan red dikin. Tu têkiliya rêxistina me bi tu rêxistin û partiyên siyasî re tune ye û serbixwe ye. Em daxwaz ji aliyên berpirsyar dikin ku bêyî bandora hêzeke derve li biryara xwe vegerin. Dewleta Tirk gundê Sêrgelê bombebaran kir. Dewleta Tirk a dagirker gundê Sêrgelê ya navçeya Amedê ya Duhokê bombebaran kir. Di encama êrîşê de welatiyê bi navê Mihemed Hemîd Rehman birîndar bû. Hat gotin ku Mihemed Hemî Rehman 37 salî ye karkerekê ji Rojavayê Kurdistanê ye. Çavkaniyên herêmî destnîşan kirin ku dewleta Tirk a dagirker di sala 2024 an de ji ber êrîş û bombebaranan 33 welatî şehîd bûne, 19 welatî jî birîndar bûne. Siberoja Rojava bi berxwedana şoreşê ve girêdayî ye. Hevserokê Konseya Rêveber a KJK Cemîl Bayik di nirxandina beşa çaremîn de dibêje, Modela li Rojava ji bo tevayê Rojhilata Navîn modeleke çareseriyê pêşkêş dike. Piştî hilweşandina rejîma Baasê rewşeke nû derket holê. Têkçûna rejîma Baasê têkçûna Rûsya, Îranê, Hîzbullah jî bi xwe re anî. Li piştî serkeftina HTŞ'ê Amerîka, Îngilîstan û Îsraîl hene. Bêguman rewşa nû ya li Sûriyeyê bandor li Iraqê û tevayê Rojhilata Navîn kir. Cemîl Bayik got ku Tevgera Azadiya Kurd baş dizanibû ku dewleta Tirk a dagirker wê êrîşî Rojava bike û wiha dewam kir, Lê em dibêjin ku di dîzaynkirina Rojhilata Navîn ya îro de Wekî berê rol ji Tirkiyeyê re nehatiye dayîn. Tirkiye dîsa jî bi ketina rejîma Basê re têkilî nava Sûriyeyê dibe û dixwaze pozîsyona xwe xurtir bike. Helbet nêzîkatiya dewleta Tirk li ser bingeha dijberiya plana Amerîka, Îngilîstan û Îsraîlê ye. Ji ber ku piştî civîna lûtkeya G 24 an ya li Hindîstanê Erdogan dijberiyek tund nîşan da û ket nava lêgerînan. Armanca dewleta Tirk jî diyar e, dixwaze bi dagirkirina Rojava rêveberiya xweser tasfiye bike. Lê dewleta Tirk fêm kiriye ku nikare tenê bi çeteyên SMO li hemberî Qesedê rawaste. Lewma zextê li ser HTŞ'ê dike û neçar dike ku li dijî Qesedê helwestê bigire. Nêzîkatiya hêzên koalîsyona navnetewî berxwedana hêzên şoreşger û gel. Pêşerojên Rojava û Bakur Rojhilatê Sûriyeyê diyar bike. Heta îro hêzên koalîsyonê helwestek li dijî êrîşên dagirkerê nîşan nedane, ji bo vê jî divê gelê Rojava Bakur Rojhilatê Sûriyeyê xwe bi temamî li gorî şer amade bike. Divê gel û hêzên şoreşger dest bidin hev û li dijî êrîşan berxwedanê bike. Divê gelê me yê li welêt û derveyî welêt jî destekek xurt bidin Rojava û ji bo rawestandina êrîşên dewleta Tirk zexta siyasî bike. El Xiznewî got ji bo parastina herêmê em piştgiriya Qesedê bikin. Şêx Murşîd El Xiznewî bi gelê Qamişlo li hola Zana civîn çêkir. Di civînê de endam û rêveberên Kongreya Îslama Demokratîk PYD, Kongreya Star Sazî û dezgehên Rêveberiya Xweser û gelek şêniyên Qamişlo amade bûn. Di civînê de Şêx Murşîd El Xiznewî axivî û behsa qonaxa piştî hilweşîna rejîma Basê kir û got, Li Sûriyê mirov li gorî mezhebên wan têne kuştin. Mirov nikare gazinan ji dijmin bike. Helwesta dijmin diyar e, dijmin cudahiyê naxe navbera mal, mezheb û rengên cuda û rehmê neke. El Xiznewî di dawiya axaftina xwe de got, Ji bo parastina herêmên xwe em piştgiriya Hêzên Sûriya Demokratîk qasê dikin, ev yek mijareke Esasî ye nîqaş jî li ser nayê kirin. Civîn bi dirûşmeyan bi dawî bû. Li başûrê Rojhilatê Minbiçê du çeteyên SMO teslîm bûn. Êrîşên dewleta Tirk û çeteyên wê li navenda Minbiçê û bendava Tişrînê di roja 24an de dewam dike. Li hemberî van êrîşên hovane berxwedan Hêzên Sûriyeyê Demokratîk KSD, Yekîneyên Parastina Jin YPJ û Meclisa Leşkerî ya Minbicê jî dewam dike. Çavkaniyên nêzîkî hêzên KSD ragihandin ku çeteyên paramîlîter SMO li hemberî hêzên xwe parastinê nikarin li ber xwe bidin û teslîm bûne. Hat diyarkirin ku gelek çete nexwestine şer bikin ji ber şer reviyane û dewleta Tirk a dagirker zextan li wan dikin û tevlî şer bibin. Di şeva sêşemê de jî li Coltara Ebû Qelqel ya Minbiçê du çeteyên SMO yên girêdayî dewleta Tirk a dagirker rastî hêzên Meclisa Leşkerî ya Minbiçê bûn. Keneke serdana Komeleya Karkerên Şoreşgera Kurdistanê kir şandeya Kongreya Netewî ya Kurdistanê. Keneke di çarçoveya serdanên xwe yên partiyên siyasî sazî û rêxistinan de Li bajarê Silêmaniyê serdana Komeleya Karkerên Şoreşger a Kurdistanê Îranê kir. Şandeya KNK jî Hevseroka Giştî ya KNK Zeynep Mûrad, endamên KNK Rafîk Xafûr û Şehla Efîn pêk tê. Hat diyarkirin ku di civînê de li ser girîngiya Yekîtiya Netewî ya Kurdan, piştgiriya ji bo Rojava, avakirina yek dengeke di nava Kurdan de hate axaftin. Di hevdîtinan de ji bo pêkanina konferansek neteweyî ya Kurdan jî hate axaftin. Li Tirrifatê teqînek çêbû li hundirê bajarê Tirrifatê yê kantona Efrîn û Şehba ku ji hêla dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê ve hatiye dagirkirin. Erebeyeke bombabakirî teqiya. Li gorî agahiyên heyî di encama teqîna erebeyê de gelek çeteyên dewleta Tirk a dagirker birîndar bûn. Navên hin çeteyên birîndar hatine wiha ye, El Xîtab Ehmed Bedran û Omer El Şîşan in. Bafil Talebanî got bi berpirsyartî nêzî doza Rojava bibe Serokê Yekîtiya Niştimanî ya Kurdistanê YNK Bafil Talebanî bi peyamekê sala nû pîroz kir û got, Em hêvî dikin di sala nû de bi rihekê neteweyî û berpirsyartiyê kar û têkoşîna ji bo Kurdistanê were kirin. Talebanî got ku pirsgirêka Kurd li Sûriyeyê Rojavayê Kurdistanê di qonaxeke dîrokî de ye, pêwîst e em her kes û berpirsyartî û hişyarî tevbigere û di vê sala nû de bibe sala aştî û pêvajoyeke nû. YNK pêşwaziyên li hemû hewldan pêşniyarên bi armanca çareserkirina aştiyane têne kirin dike. Bi taybetî YNK piştgiriya çareserkirina pirsgirêkên di navbera Hewlêr Bexdayê dike. Pirsgirêka Kurd Rojavayê Kurdistanê û Sûriyekê di qonaxa dîrokî de ye. Pêwîst e her kes em hemû piştgiriya Rojava bikin. Divê em hemû bi hev re bi yekrêzî sala nû bikin sala aştî û pêkvejiyanê û rizgariya Kurdistanê mîsoger bikin. Ji KON-MED'ê peyama sala nû hat dayîn. Konfederasyon Civakê Kurdistanê li Alewiyên KON-MED sala nû li gelên Kurdistanê, dostên wan û hemû mirovanî pîroz kir. KON-MED'ê got ku ji bo sala 2025 an bibe sala Rêbertiya Azad û Kurdistan Azad, divê her kes bi rihê seferberiyê û bi rêbazên kolektîf tevlî têkoşîn û berxwedanê bibe. Dilê ku denje me nûçeyên saet 10 pêşkêş kirin. Ana xatirê we dem baş. Nivîsînim bê hemdî xwe. Ez dikarim pesnê bilindbûna çiyayê te bidim, ez dikarim lê wekî cimayan giran e. Li min gelkî giran e ku ez wekû Yûsif û Yilmaz li ser qela Şabanêkê te binivîsînim. Dibêjin. Dibêjin agir ne di her kêliyê de agir e û bi çi rengê ez ê agirekî di dilê xwe de ji bo te geş bikim ku berê biyanê ji bo te gotibû ez agir im. Berê li şeran.